Temaşevanên hêja derbarê serdana Serokkomarê Ermenistanê bo Herêma Kurdistanê û herwisa peywendiyên Ermenistan û Kurdistanê em hinekî bisekinin. Birêz Kînyazê Hemîd Parlamenterê Ermenistanê li Yerîwanê li gel me dibe. Kekê Kînyaz demaya baş. Hûn dizanin Serokkomarê Ermeniya niha li Herêma Kurdistanê ye. Çend civîn jî pêk anîbûn. Lê mebest ewe ye peywendiyên navbera Herêma Kurdistan û Ermeniya de Çawa mirov dikare pêş bixîne û zêdetir kîjan warî de pêş bikeve baştir e? Cara ewilîn ez dixwazim bêjim wekî ewa du roj e Serokkomarê Ermenistanê Vahak Xaçatûryan hatiye Îraqê, hikûmeta Îraqê ew qebûl kirin. Serokkomarê Îraqê Serokkomarê Ermenistanê bi zaf baş qebûl kir û îro jî em şane wekî Serokkomarê Ermenistanê Vahap Xaçatûryan hatiye Herêma Kurdistanê û gelekî ez şa bûm wekî Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî çûye pêşê ber balafirê qebûl kir gelekî alawî gelekî baş wev yeka dekirşê wekî dostî û biratiya gelê Kurd û Ermenî ne ku îro Di qurna de pêş de hatiye. Îro jî ev yeka dekirşê wekî Kurdistan bi gelekî baş, gelekî alavî Serokkomarê Ermenistanê li Kurdistanê qebûl dike. Û em dibînin wekî ev xeberdanê ku orta her dewleta de diçe bona aboriyê, bona kulturiyê, bona her derece, her çûxiyê wekî Kurdist serok wekî Kurdistan û Ermenistan eleqetiyê xwe çiqa çe daha baş bikin û çiqa jî pêş de here demek ev yeka bona diaspora me vê derê Kurdê Ermenistanê gelekî şabûnekî mezin e û em gelekî vê yekê baş dinirxînin û em dibêjin wekî dostiya dostaniya Ermenistanê û Kurdistanê çiqa çe daha bira baş be. Belê, ke Kenyaz hûn weke nûnerê gelê Kurd li nav Parlemana Ermenistanê de ne. Yanî xurtbûna têkiliyên Herêma Kurdistanê û Ermenistanê çi tesîrekê, bandorekê li ser Kurdên me li Ermeniya dikin? Ez bêjim wekî îro ez ça parlamentarê Meclîsa Ermenistanê ça aliya Ulka Kurdê Ermenistanê de pêş de hatime, ewa yeka dide kifşê wekî eva bandoreke daha baş e wekî hikûmeta Ermenistanê bi qanûna xwe ye bingehî ewa yeka çêkiriye wekî çiyar miletê biçûk wisa jî miletê me Kurda vê derê beşdar bin. Ça parlamenta pêş datin û eva cara sisiye wekî parlamenta Ermenistan de ez pêş datim çawa deputatê parlamenta Ermenistanê ji aliyê Kurdê Ermenistan de. Eva bandorekî mezin dide kifşê wekî Ermenistan de bona miletê çûk her tişt hatiye kirinê û bona Kurda ne ku îro hela sala 1920 de wekî hikûmeta Şêwrê Li Ermenistanê hatiye çêkirinê, her tişt kirine bona Kurdê me Ermenistanê, dibistan hatine çêkirinê, malê kulturî hatine çêkirinê û gelek xwendek unîversîte de bi zimanê Kurdî xwendivan pêş de hatine. Gelek Kurdê me, rewşenbîrê me nava hikûmetê de xebitîne, gazetê wan hebîye, kitêbê wan xwendinê hebîye û hemû hesab derece yaliyê Kulturiyê de yalê xwendinê de pêş datiye û hikûmeta Ermenistanê her tişt kiriye wekî Kurdê Ermenistanê bi kultura xwe ve bi hemû hesabê xwe ve pêş diherin û heta roja îroyî jî Ermenistan bûye merkeza kultura Kurdê Kurda û heta îro jî gazeteke me heye ku 93 sal e Ermenistanê de bi zimanê Kurdî Gazeta Riya Teze neşir dibe. Ewa yeka dîsa dekirşê wekî dinyayê de ew gazeteke yekemîn bûye, yek bûye yan du bûye li Ermenistanê de neşir bûye û heta îro jî ew gazeta tê neşirkirin. Ewa dekirşê ye dîsa ku Ermenistan, hikûmeta Ermenistanê bona pêşdaçûyîna kultura Kurda her tiştî kiriye û îro jî dike. Belê. Hûn dizanin li vir li Herêma Kurdistanê xelkê me yê Ermen jî hene. Qasî yanî nihêrandina hikûmeta Ermenya. Li hemberî jiyana Ermenên li Herêma Kurdistanê çawa ne? Hîç zanyariyê we ser hene ka wana çawa difikirin ser Ermenan û mafê wan li Herêma Kurdistanê? Ez çiqas zanim wekî şerê Amerîkayê li Iraqê de û Sedam Hussein ku hate xistinê, wê derê Iraqê de gelek Ermen dijîn, lê niha wî şerî de wana hêdî hêdî kişiyan hatine Herêma Kurdistanê, wê derê Serokê Herêma Kurdistanê gelek cî dane Ermeniya û heta 4000-5000 çiqas ez zanim Ermenî li Herêma Kurdistanê ne. Hemû kultura wan, zimanê wan, xwendina wan wê derê tê xayîkirinê û ez çiqas zanim par cî ez jî teklîf kiribûm wekî bihatama Meclîsa Kurdistanê ez teklîf kiribûm wekî bême Kurdistanê wê derê Sentra Kultura Ermeniya hate vekirinê wisa jî gelek tiştê balkêş bona Ermenistanê hatine çêkirinê. Ew yeka dîsa dekirşê wekî Serokê Herêma Kurdistanê û Kurdê Kurdistanê her tiştî dikin wekî dostaniya biratiya Ermeniya û Kurda diha pêş dikeve û îro jî ez xwe dibînim pêş ketiye û Meclîsa Kurdistanê de jî çawa Ermenîk hatiye qebûlkirinê hatiye jibartinê çawa deputatê wê parlamentê ew yeka dîsa dekirşê wekî hem Ermenistan hem Kurdistan Bona van her mileta dostanîke diha balkêş pêş de dikişînin û ew yeka bona me gişta şa bûne. Belê. Ji aliyê aborî ve heta niha hinek peywendiyên Herêma Kurdistan û Ermenistanê heye lê em dizanin Ermenistan ji ber şerê li gel Azerbaycanê ya van çend salên raborî bi taybetî rojên gelek zehmet derbas kir. Van krîzan çi bandorek li ser aboriya Ermenistanê kiriye? We rast got wekî ewa çend sal e şerê Azeriya û Ermenistanê pêş de tê û çiqa diçe diha giran dibe û îro jî dîsa heleqetiyê Azerbaycanê û Ermenistanê çiqa diçe xerab dibin. Vê yekê de em dibînin wekî Ermenistan de aliyê aboriyê de aliyê gelek dereca de baş dikeve. Lê dîsa heleqetiyê xwe bi Herêma Kurdistanê re naqetîne, diha wan yeka pêş de tîne û xwesteka me ça Kurdê Ermenistanê em dixwazin wekî heleqetiyê Kurdistanê û Ermenistanê diha gelek be, diha baş be, her aliyê aboriyê de, her aliyê kulturiyê de, her aliyê siyasî de, her dereca de baş be. Çimku em ne ku tenê Kurdistana Başûr de Bi qurna Kurdistana Bakur ya Rojhilat Rojava de kê derê Kurd jîne wê derê Ermenî dijîn, bi hev re bûne, bi hev re biratî kirine, bi hev re hevaltî kirine, bi hev re cînartî kirine û heta îro jî ev yeka pêş de tê dostanî em dibînin. Weke dîsa balkêş e ku Kurdistana Başûr de yê ew yeka dostaniya Ermeniya û Kurda heleqetiyê wan pêş de tên. Em bi wê yekê re dîsa dibêjin gelekî şan e. Em dixwazin diha pêş dikeve. Wekî em Kurdê diasporê vê yekê bibînin, şa bin û em dîsa bi dil û can Kurdistanê re ne, bi dil û can Ermenistanê re ne û heleqetiyê me van her mileta zaf baş e. Em dixwazin diha zaf baş be. Belê. Gelek spas dikim kek Kenyaz ku hûn gel me bûn. Spas bo birêz Kenyazê Hemîd parlamenterê Ermenistanê li Yerîvanê gel me bûyî. Her bijîn.